Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em wîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane radbîtin mêvandariya kesanekî yan em bêjîn çend kesana li vêrê bo wê yekê babetek bête gengeşekirin û şilûvekirin ku ew babete bibîte cihê wergirtina çend mifayeka et xeleka rojê de. Bo pitir xizmetkirina texa giştiya Evrûke û pitir xizmetkirina hemî xelkê me em rabûne mêvandariya Diktorê Zor Berêz, Diktor Robat Cemîl Etrûşî taybetmendê niştegeriyên Koma Demara ku bi anahiya Xwedê dê Evrûke em behsê van corên niştegeriya keyn ka niştegerî bo kîş demara tête kirin, kengî dê pêdivî niştegeriya bîtin, demar dê kengî îşkar kevîtin, çi wetketin ku demar karê xwe lawaz biketin û heta dîmayê ev niştegeriye çend id serkeftîne bo çî xelkê me iş niştegeriyên demarê tirsîtin û dema behsê niştegeriyê dikey êkser dê cenîqek vê kevît û paş veçît. Ev pisyare û çendîn pisyarê dî dê ji diktorî hênekirin anahiya Xwedê em bişên Evrûke jî xizmeta hev bikeyn. Her kesek û her bînerek û berêzekê bivêtin peywendiyê jî me biket şêtin bi rêka wan jimara ew ên ser şaşê diyar peywendiyê me biket û rasta xwe digel diktorî baxivît lê hîviya min e wekî hemî car ew e ku her berêzekê peywendiyê me diket bila ji babetî dernekevît çimku heker babetî derkeft lêborîn ve dê peywendiya wî hête qut kirin. Diktor destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser seraser çava Evrû bo êvara Badîna. Spas bo we bo vê derfetê. Zor zor spas. Diktor em destpêkê pênaseyekê bideyne ser em bêjîn koma demara. Cenabê te dê bêjîtin ev e çi kom e û çawa pêk têtin? Belê koma demara yanî em bêjinê cîhaz el asabî. Belê. Bi şêwekê giştî yanî. Cîhaz el asabî me du cîhaz pêk tê bi du evdiya, du muhtewiyat an jî du nuqta. Em bêjinê cîhaz el asabî el merkezî yê serekî û cîhaz el asabî el muhîtî. Belê. Belê ev e hemî pêk ve em bêjinê koma demara. Belê. Ferqiya va her dukan gelêk çi ye diktor? Te behsê du kir du cor hene. Cîhaz el asabî el merkezî ew e em bêjinê ev ê ji demaxî pêk têt û ji heblî şewkî pêk têtin. Yanî ew mêjiyê em bijinê nav birbirê piştê de. Belê. Ev e dibijinê cîhaz el asabî. Belê. Ji demaxî û ji heblê şewkî pêk têt. Belê. Cîhaz el asabî el merkezî. Cîhaz el asabî el muhîtî ew e ji demarê derdikevin ji vî cîhazî. Ew demarê derdikevin ji vî cîhaz el asabî el merkezî têne desta û têne piya û têne leşê mirovî hemiya em bijinê cîhaz el asabî el muhîtî. Belê diktor. Me behsê wê çendî kir ku cenabê te taybetmend e em bêjîn niştegeriyê ve kengî nesax pêdivî bi niştegeriyê dibîtin diktor? Belê. Taban me gelek êşê hene ku dibine eger ku bête çareserkirin niştegeriyê yê cîhaz el asabî em bijinê çi cîhaz el asabî el merkezî bît çi cîhaz el asabî el muhîtî bîtin. Belê. Corê êşa evê ku êne çareserkirin pirêka niştergeriyê me corê ewrama yê hene, iltihab me yê hene, me yê hene mesela hestîkî zêde an jî sewafan wextî zextî li ser demara diket esaba em dîsa muhtac e an jî pêtiviye hinde cara ku bête çareserkirin bi niştergeriyê, inzîlaq her dîsa ew jî tesîrê lê diket ve her tiştek her êşek ku zextî û tesîrê vî cîhazî biket dê pêwîst bîtin ku bête çareserkirin bi niştergeriyê. Belê. Doktor te behsê çend coreka kir ku ev corên hosa wisa dê hêne niştegerî kirin. Di nava komalgehê me de rojane em bêjîn ku nesax yan nexweş seredana cenabê hewe dikin li klînîka 40 nexweşxana. Bara pitir kîj corê ji van e û eger çi ne? Bara pitir jî nexweşa yanî qesta me doktora dikin bo bo meselen dibîjinê koma demara yanî. Bara pitir ew nexweşin ew ê pişt êşan hey. Belê. Bara pitir ew in û êşana demara hey. Belê. Bara pitir ji nexweşa ev e yanî ew ê qesta me dikin. Belê. Egerên wê çi ne? Çimku belku ev e peyveke nav hemî xelkî de belav e. Pişt êşan û evên hosayê bûyîne peyveka ser ezman û her kesê wî piçek çend bijîn dan emir bû yan şûlekê dirist nekir yan em bijîn xwe xelet çeman di erdekê bijîtin pişta min têşît. Erê hemî pişt êşan û hemî ev nexweşiyên cenabê te beh jê kirî eve ew in ku bine eger ku kesan fi'len bijît ez ê nesaxim yan fi'len eve pêdivî niştegeriyê ye? Taban pişt êşan taban hemî gavan e barabtir jî yanî Spas bo Xwedê yanî ku barabtir ji corê pişt êşanê ew in evêt ku mihtacî çi niştergeriyê naket. Belê. Şêwekê giştî yanî barabtir. Çunku nêzîkî 80 ji sedê ji xelkî an jî dibêjîn ji mirovî yanî ji mirova ji an jî ji wan emrêt ku cihêl em dibêjin û jiyana xwe de barabtir 80 sedê ji xelkî dê tûşî pişt êşanê bît yan carekê yan du cara yan pitir. Yanî 80 sedê ji xelkî tu hesab ke dê her pişt êşan lê peyda bîte. Rêjeka geleka mezin e. Rêjeka geleka mezin e egerê tu jî gelek in yanî me gelek egerê teyn şêwê karkirina wî çi kar dike çi wezîfe heye çawa teamulê li gel şûlê xwe diketin ev exir karkirine ser tesîrê lê diketin. Zor can. Bara pitir jî mihtacê niştergeriyê nabin. Îhtîmal e mihtacê hindê ne ku tu îrşadata bideyê an hinde nesaiha bideyê ku xwe pa xwe parêzîtin ji hinde tişta û hinde îlacî û dermana bideyê bara pitir yanî têne çareserkirin bi vî şêweyî. Zor can e em ê hîne ve ser îrşadata em da bêjine bînerê dixwe ku li virî dê dergehê peywendiya hête vekirin çunku li destpêkê bername piçekî rû bû lewa me Dergehê peywendiya jî piçekî ro kir, her kesekê peywendiyê diket, şêtin vî demî peywendiyê bi me biketin. Doktor te behsê êrşada da kir. Bêjîn wergirtina hindek çareseriyê. Dema hîn va tişta, va rênma bû xelkekî dibêjin, bû nesaxekî dibêjin. Hîn dibînin çend pêgîrî pê tête kirin. Gelek cara dibînî dibêjin doktorî ho got bû min, lê min we nekir û ez çê bûm yanî wekû medhekî lê hatiye gelek cara nav xelkî de bi xwe medhe dibînît yan bi xwe bi şanazî dibînît ku wekî te gotiye we nekiriye û yê çê bû jî. Ev e ta çi rade em bêjîn rêja em bêjîn têgihiştina xelkî di vêrê de diyar ke çend xelk guhê xwe dide te we tişta ew ê ku hîn xwedanê texesusî bo xelkî bêjin. Şêwekê giştî yanî guhê xwe dene mirovî ke nexweş wextê tiştekî dibêjê Dê çimku wî êşeka heye, ewî divê dibê te çareserkirin. Rêjeka kêm ew e evê ku dirist guhê xwe nade te nûjdarî ka çi divê tu çiya pêwîst e. Bes me hinde tiştê diyê heyên ew jî kar kar têkirinê ser diketin ka ev nexweş e dê çend yê pêgîr bîtin van îrşadata. Rênmaya. Van rênmaya. Ew jî meselen belkî zirûf an cewekê mulaim nîne ku bişêtin van îrşadata cêbecê biketin. Çunku bi şêwekî giştî em behsî bikeyn nisbet pişt êşanê, nisbet êşanê tu wê pêwîstî werzişê ye. Pêwîstî hindê ye ku werziş bête kirin belkî rojane, belkî an jî dibêjin her rojekê ne êkê an her isbuekê du ca an sê cara ev werzişe bête kirin. Belkî hind axlebeta ew cih nîne an ew mecal nîne ku bişêtin em van îrşadata bi kar bînîtin an cêbecê biketin. Dîsa axlebet pişt êşan pêwîst e ku meselen belkî melevanî nav avê de bê tu biçî bo geleka giring e. Belkî dîsa dest nadetin ku ew bişêtin biçîte cihekî wesa. Fe xelkê me bi şêwekî giştî ew belkî ew cih yê mulaim û yê dirist nîne ku bişêt van irşadata yanî cêbecê bike. Zor can e. Cenabê te behsê em bêjîn corên werzişê kir. Lê ev rûke li parêzgeha Dihokê belku me cihek jî heye yê çareseriya sirûştî. Belê. Li nexweşxanê cihekî heye em bêjîn beşekî heye yê çareseriya sirûştî û belku gelek kes wêrî dîtiye û seredana wêrî kiriye. Çareseriya sirûştî berî welê bêtin ku gehîte di qonaxê di niştegeriyê de. Kengî hîn dê kesanî firê kene çareseriya sirûştî her rast e me cih nîne di malê de me gorepa nîne û belku ew tiştê mulaim nîne lê me senter jî heye me cih heye bo çareseriya sirûştî çend ev em bêjîn çareseriye bo yekê berî bête niştegerî kirin? Belê rast e me pêngavê heyîn bo çareserkirina nexweşî. Em dê ewil ê destnîşan keyin êşa vî nexweşî çi ye. Ka çi corê nexweşiyê girtiye, ka înzîlaq e, ka sewafan e, ka çi core yê vê nexweşiyê li devî nexweşî heye. Piştî destnîşankirina wî aya çi pêtivî ye yanî bo bête kirin. Axlebet wekî me gotî barabtiriş nexweşê me ew in ku pêwîstî hema hindek bênvedanê ye an jî guherîna karê wî ye bi şêwekî taybet an jî di nav mal de di pitir yê agedar bîtin helgirtina tişta û rakirina yanî di pitir agedar bîtin êşa xwe. Em va îrşada de teyne bi şêwekî giştî çunku barabtir pêwîstî çi dî nakin. Hindekî dî ev ê êşa wa ya kevn e ya domdirêj e şimêj e ya hindek kartêkirin li ser birbira piştê kîrî û kirkirka wê ya navbeyna de Hişkatiya ketiyê, sewafana ketiyê mumkin e tesîreka lê kirî, bes negihiştiye wê raddeyê ku bêjinê îlla ev e dê niştergeriyê ête çareserkirin. Li wî demî em hemî îrşadata deynê li gel hindê jî em firê dikeyne cihê çareseriya sirûştî. Zor can e. Doktor em ê va herdu peywendiya wergirîn. Kak Mihemed êvar baş. Elo. Êvar baş kak Mihemed. Çawan in baş in. Ser çavê Ser çava kak Mihemed. Dest xweş li bernameya dikim. Zor spas fermo bira. Bira me pirsyarek hebû. Belê. Dayî min pişta min êşîtin. Belê. Û şolê min jî nekariye. Belê. Bize me got ka doktor çi dibêjî. Doktor te pirsyarek lê heye? Eve çend e têjît kak Mihemed? Xwedê ma daîme têşte biçime şûnî neçim here têşîte. Belê eve çend wext? Salek e, du sal e, deh roj e? Eve teqrîben du sal e. Belê jiyê te çend e? Belê jiyê wî. Du sal e. Jiyê te çend e kak Mihemed? Belê. Emrê te çend e? Jiyê te çend e? 20 sal e. 20 sal. Belê. Doktor te pisyarek lê? Belê. Êşande te pê te an bes pişta te ye kak Mihemed? Bes pişte. Belê temam. Zor zor supas bi te kak Mihemed. Kak Rêncber êvar baş. Êvar baş. Serçavit min kerem ke. Fermo eker çek dengê xwe bilind key. Belê. Eve çend anî dor dor sê heta min ke anî min doktor neyêlene cêrê nî heta beşme Îranê jî Gote min êdî me wek netîce gote min rehe ku demara ku pête yo teng e yo xwînê. Dayî lo zana min jî nizan me rêkê dixwem nizan bi xwînê çi ye wî hebû têdîn hebû. Kîra pişta te ye yanî naverast e, xwarê ye, nav mila e? Elo. Elo kak Rêncber. Elo dengê te hat. Doktor. Kak Rêncber. Belê. Kak Rêncber kîra pişta te têşît? Binî ye, nîvekî ye, silal? Ne, teqrîben ez çim ji mesela ama xwarê ye. Bes min geh piştê ezîzan ne piştê ezîzan min xidbeta tê min ranê min nîne. Azala ranê tê Ranê, belê. Kîş yanî rexekî têşît, rexekî pê te. Pêş afetê min hemî têşin. Bes borotirê wextê ceda ronî gelek azala. Vê dî wek axir netîce daye min, gote min ri demorek ji piştê pê te tê, ew demor gotî yo teng e. Pê te sist bûye kak Rêncber? Belê. Pê te sist bûye? Nexê ne nexwe. Bes ew gava tê çi belê. Heke wekî nexwe. Tazît gezît wekî gezgezînka an tazînka vê dikevît ka kirin ji ber. Çanî wekî sof neke. Kî çawa edekî bi şex ke. Tamam. Zor zor spas bi te kak Rêncber. Belê kak Rêncber. Bila em kak Ehmedî jî wergirîn. Kak Ehmed êvar baş. Kak Ehmed. Belê bira. Kerem ke. Selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah serçava. Başım bira. Serçava min kerem ke kak Ehmed. Dest xweşiya bername ve dikem û xêrarna doktorê kem. Zor zor spas bo te. Min sewalek hebû ji doktorê. Belê kerem ke. Teqrîben ev 4 sal e pişta min têşîtin min benehî kir. Belê. Benatî. Çend doktorê dêre ez çûm doktorê Duhokê Takirê min Gote min nî şahid ranînê wew me girtin. Gote min dê îlac tabiî key dê çi bêbe. Belê. Xutbekê me îlac tabiî kir me çi îstîfade lê nedît. Ez ev berî heyv û nîve ez çûme Îranê. Min seredana Îranê kir. Îşaeka ranînê bo me girt gote min feqera êkê duyê sê înzilaq tê hey. Belê. Teqrîben heyvekê ji îlacê to min xwarin. Nûke ez ê. Hest zeîfbînekê dikem lalê xwe Belê. û leşê min ez wextê radime ser nivê jî leşê min lerzîtin lerzîtin. Belê. Leşê te xirt lerzît kak Ehmed. Belê bira. Leşê te xirt lerzît yanî dest û Belê pê. erê wela ser nivê jî ez lerzim yani recifînekê ya lalê min peyda bî. Belê te got ez tu hez tu hestê bi zeîfbûnê dike yanî weznê te hatiye xwarê? Piştî îlacê min xwarên yanî ez gelek weznê min gelek kêm bû. Belê. Weznê te belê belê. Zor spas bo te kak Ehmed em dê vê peywendî wergirîn û dê bersiva ser deyn. Baş e memnûn te. Zor zor spas bo te. Bila ev peywendiyê jî kerem ke. Alo. Alo kerem ke. Alo. Belê. Doktor em dê bersiva ser va peywendiya deyn paşê em ê vegerîne ve pisyarên xwe û em bêjîn bersivên biradera jî. Biraderê ewilî kak Mihemed behsê pişt êşanê kir û du sal e gotî ez şûlê mecariyê dikem û berdewam jî tê jî tin û emrê wî 20 sal e. Zorbeya biradera her behsê pişt êşanê bû doktor. Belê. Yani heva wek Me terkî ser pişt êşanê kir lewa. Belê. Ihtimale Belê. ber hindê nexweşê me ew in. Belê. Kak Mihemed du sal e teb'an demekî dirêj e du sal yanî pêwîst e yanî ev e dîvçûn bête kirin. Çêdibît berê nûke em nizanim ka ev eşîe bû hatîne girtin wek tîşk û ev fehsê tîşkê û ev e ka bû hatine girtin an ne. Du sal ya giring e gelek bo nexweşekî ku piştêşan hebît. Her çend e ya baş e ku ya baş bû ku pişt wî naêşin bes pişta wî ye. Bes ev e diyarê hind ev e nîşanê hindê den ku new'e hişka hişikbûnê em bêjinê yan jî destpêka sewafanê ya ketiye di feqeratê wî de û gehê di feqerata û ew karê ew diket tesîrê gelekê li gehê di feqerata diket û feqerata yanî bo xaseten hişikbûnê heta mumkin e bigehite merhela înzîlaqê jî înzîlaqa feqerata yan jî bêjinê ya xedrûfî. Nisbet kak Mihemedî ev e çend e şûlê xwe jî karê xwe jî yê rawestandî bes her fayde nekiriye. Feya pêwîst e rastî biçite dev doktorekê yanî taybetmend ku dirist tîşkê netîce an bêjinê eşîawî ya renînê ya mîfrasê bête girtin bo wî da diyar ke çend kartêkirin li ser feqerat û gehêt feqerat ya kiriye. Zor can e. Doktor vêrê pisyare bi xwe ferz diketin em bêjin boçî xelkê me gîr û digehîte çareseriya xwe. Eger çi ne dê bînî êş lê derkevt zî bi zî naçêt yanî dê îhmal ket dê belko bi xwe çêbin boçî erêya fere dema tiştekî wisa mirovî derkevt mirov êk ser bişte dev nojdarî. Teb'en hemî gava ya fere tu biçe dev nojdarî çunku tu li nik xwe neşê çareser key. Bes eger tu çûye dev doktorî tu piştrast kirî ku eve êşeka sivik e û dê çinîn e û dê çît in yanî hingî bila tu yê mirtah bî meselen tu şey xwe gîrokey bû dîfra an carê dîfra. Bes ya pêwîst e meselen xaseten kak Mihemedî du sal e yanî pêwîst e bête çareserkirin. Kartêkirinê li ho sal mirovî dike du sal e tu neçî dê çareserî jî bi zehmettir kevî. Çareserî teb'en bi zehmettir kevî mena wê ewî tiştekî giring ye hey lewa ve du sal e nehat ya dirist nebûye û nehatiye çareserkirin. Zor can. Em ê rêncberî jî bersiv deyn. Rêncberî bes belê. Teqrîben ev şmêje dîsa eynen ya wî jî gelek e ve 2003 were pişt êşana wî ya hey. Pêwîst e ev e jî wekî gotî em em bibînîn rastî evî evî gotî tesîrê li demareke pê min dikeve. Kak rêncberî. Ev demara pêwî yanî nîşanê înzîlaqê detin. Barabtir. Bes me nezaniye ka emrî wî bizabit çend bû yê kak rêncberî. Taban wisa diyar bû ji axiftina wî yanî êkê cihêl e ne yê emr e. Bin sîh saliyê de. Belê. Mena wî ev e barabtir li gel înzîlaqê çîtin. Nîşanê tu yê înzîlaqê ne. Dirist e ya gotiye meselen demareka te ya hiş ya hişik bûy an jî xîn dirist naçîtê. Bes eger wê wisa diyar e dîf nîşanê tu wî evî înzîlaqa hey. Mumkin e ya baş ew bû ku pê tu wî sis nekiriye pê wî bes êşana tê de hey. Fe ev em bêjinê tehîc ya merhela tehîcil esebe. Tehîcil esebe taban ew demar ji piştê tên. Ji piştê tên ji feqeratê piştê û têne piya. Heker wêrê mişkîle hebî tu tesîr û zextî li ser demarê bike di êşan xwe de te pêwî jî. Mumkin e bêt heta serê tiblêt wî. Ew êşan dê hebît, dê car berde, dê car tenabît. Dîf şûlê wî û dîf karê wî. Eke zehmeteka giran xwe da, mumkin e dê ariyêtin. Zor can. Ejeya pêwîst e ew dîsa her dîsa doktorekê taybetmend wî bibînît û bête çareserkirin dîf hindê. Belê, em ê kak Ehmedî jî bersiv deyn, wî jî behsê hindê kir pişt êşan ku eve çend sal bû şûlê wî benatî bû, gotî pişta min têşa vêrê hîç çareserî nebû, lê piştî çûye Îranê yanî pena bo welatekê dî birî, bawerî em bêjîn vêrê nema çûye wêrê, yanî ewî behsê hindê kir ku ewî eşîe girtiye yan em bêjîn kamîfras e çi girtiye li vêrê, yanî tiştê wesa nebûye diktor heta xelkê me penayê bete ji derveyî welatî. Elhemdullah noke. Ez bawerê me tiştê wisa gelekî heye. Astê xizmetê û ê xaseten yê em bêjin yê saxlemiyê li vêre gelekî pêş dikevîtin elhemdullah. Corê renînê me yê hen yê gelek baş wekî derve teqrîben û hinde ciha îhtîmala me yê hen gelek baştir ji cihê derve jî ew cihê meselen çinê. Bes li vêre dimînê din qenaet. Qenaet ka vî Nesaxî çend qenaet heye bête çareserkirin li vêre bi xwe. Belê. Eve geleka giring e. Dirist e. Em ê bersiva wî jî deyîn bêjî din piştî min ez çûme wêrê û min îlac wergirtîn bêjî di weznê min tête xwarê û ez hemî vet recif im. Mumkin e eve em em neşên biryarê bideyin her hosa yanî her ser telefonê yanî bes ba mumkin e eve hinde tesîratê dermana bin welê bêtin. Ew dermanê wel girîtin mumkin e tesîra dermana bît. Zor can. Bêtin em bêjîn. Jî êşek bîtin nav leşî de em bêt bête diyar kirin. Yanî ya bi zehmet e di ser telefonê êşa wî diyar bibîtin. Zor can e. Em ê va peywendiyê wergirîn Doktor Birader Şimêje ne li ser hêlê. Elo êvar baş. Elo. Kerem ke. Elo merheba kak Dilşad. Ser serêm kak Dilşad. Tu berê jî memnûn ezîzî. Bi xêr hatina mêvan dikên carê. Zor zor spas fermo. Spas. Tu berê jî memnûn û pirsiyarek wa ser min a ji dixtorî heye rast. Belê. Ew nizan nas milêt min wekî wekî şanekî ya tê de jî êk zarba lê dide wekî zarba ne gelek êşê leşê min xav bît gelek. Belê. Min gotê ez çûme ber dixtorî de îlac jî de min bes niza çi tesîr min nekiriye ca min gotê ka pirsiyara dixtorî bikin ka Çi helek bû heye tu tiştekî hosta ye yanî ku yê hosta bewdî ye wesa wesa welê têt yanî yanî mirov bêzar bî dibijî zarba lê didet. Eve ji kengî were kak? Xwedê eve teqrîben eve eve hema hinde teqrîben salek e. Salek e belê. Êşan bes nav milê te de ye. Min navê biraderî nezanî. Dilşad. Dilşad kak Dilşad. Dilşad belê. Ez nasmilên min doktor ne di nasmila dibijî yek şîşka lê didet wekî zarba ne wa li mirovê Ne wekî tastazînka ye wekî derzîka yanî tu qesda te ew e wekî derzîka bidikevî. Belê belê belê. Dete destê te jî an bes navmilê te ye. Ne desto jî dest jî bikey dest in rast bijî belê. Her du an rexek. Xwedê rexek bes rexê çepê. Stûyê te gel têşît kak Dilşad? Na walla bes nasmil û dest. Belê. Belê zor zor spas bo te mîne li hêviya bersivê me peywendiya xwe dîne. Ser çavan ser çavan. Elo kî gel me? Elo selam aleykum. Ser çavên me. Ke. Elo. Me haş te heye kerem ke. Kerem ke berêz. Belê. Peywendiya wî nema digel me. Belê diktor. Bo kekê Dilşad. Bo kak Dilşadî nîşanêt wî rast e yanî giring in nîşanêt wî. Hest diketin ku testazînkeka heyî nav milêt wî de. Heta dede destê wî jî. Dirist e li gel hindê jî stû êşan wî nîne. Bes ya giring e ev e dîsa bête diyarkirin pirêka tîşka yanî fehsê tîşkê em bêjinê. Ez me bo bêne girtin xaseten eşîa adî, eşîa renînê em bo bigirîn belkî bizanîn ka ew çi kar tê kirine li ser demara diket. Bara bi tir ev e nîşanê wî ne yê demara ne. Yê demara esabê ji stûyê têne xwarê têne mila û têne nav mila û têne destî jî. Zor can. Eca ya giring e ew bêt fehsê xwe biket xaseten renînê an eşî adî. Zor can, zor can. Diktor piştî em bêjîn ev nexweşî hemî yan em bêjîn hindek nexweşiyan hosa li kesanekî diyar bûn. Kengî dê welê hêt ku hîn bêjin ev e hîç hal nema digel vî me çareseriya siruştî û werziş û melevanî bi hemî corên xwe ve û heta dîmayê. Kengî dê welê hêt ku hîn penayê bene ber wê çendê ku niştegerî bo bête kirin. Belê, ev gelek pisyareka can e. Barapter ger hema nesax hat pê twî sist bûne yanî em bêjinê an destê twî sist bûne ji egerê. Demar tesîra lê bûy, ji egerê înzîlaqê bî, ji egerê îltîhabê, ji egerê weremê bî, ji her çi eger bît, ew hemû her destpêkê pêwîst e bête niştergerîkirin. Yanî çareseriya wî bi niştergerî ye, çi rêkê dê nîne. Bes heger hat û êşan hebin new'en ma bes sotin hestazîng hebî dest û piya da her çi eger bît, înzîlaq bît ew çi bît. Em wekî me gotî em dê van rêkê çareseriyê çînê heta dîmayîkê. Bara pitir ev nesaxêt êtin heta du heyva sê heyva eger bifaş çareseriyê nedît ya bê niştergerî dimînîtin ser egerê wî ka çi ye. Heger egerê wî ew bît yê pêwîst bît ku an jî zextê li ser esaba û demara hebît hingî ew pêwîst e bête Niştegerî kirin. Doktor hîn çend bû nesaxî dê bêjin ku niştegerî dê bû te hête kirin û rêja serkeftinê yan rêja em bêjîn ne serkeftinê dê ev e bîtin. Tiştekî wisa heye berî bête it hola niştegeriyê ve gel rîn nexwarê hadi yanî ev tişte bû bête vekirin bo yekî ew agehdar bît hêza wî pitir lê bêt yanî ew xwe hemasetê bide xwe ez dê çê bim ez dê çê bim û heta niştegerî bi ser kevî. Belê rêjê bideyne, rêja serkeftinê em bijînê ka çend e. Ez hindek cûrê êşa em neşên wê rêjê bideynê. An hindek cûrê êşa li hindek asta wextê digene asta dîmahîkê em hingî her neşên çi rêjan bideynê. Em dê niştergeriyê bo keyn çunku ya giring e bo wî bes nefsî wextî de xutore an metirsî gelek e li ser nesaxî. Em hingî neşên çi rêje bideynê. Bes bi çi ende êşê ten wekî înzîlaq heker hebît. Êkê cihêl bît înzîlaqa hey em bijinê li êk feqere înzîlaqa hey em hingî dişên rêjê deynê. Em dibijinê rêjeya serkeftinê 90 ye. Zor can e doktor. Em ê heyne be ser em bêjîn vî babetî û niştegeriyê de em va peywendiya wergirîn. Elo êvar baş. Dengê te baş berêz. Serçavê min zor spas. Em bi xêratna cenabê doktorî dikeyn. Zor zor spas. Bo te gelek. Bavê Solînê dige ew e. Serçavên bavê Solînê. Berêz min xwe ev e teqrîben berî saleke wisa berî wê salê ji saleke dirist ez çûme ber doktor Cegerî. Belê. Ji ber destê xwe yê çepê emîşka xwe yanî gelek pêşa û ji wê rê êşana wê rexekê rexê pişta min ê çepê jî hemî dest pêşa yanî salekê dirist heta dema yekê min destê xwe emelî kir. Belê. Yanî xwe min şina qelî wan re hat dane û rêyet ku bi ez iltîhabê digirtî. Xwe li wan şina qelê dan ev çi fayde nekir. Piştî hingê ez rabûm çûme dev doktorekê dî jî Hingî gotem çi bît qolon bît wer derket. Ez çûme defê jî çend dermon doktor Xalisî dane min. Her dîsa çi fayde li min nekir yanî rastî. Rexekê pişta min gelek kêşît. Wextê xas sar bît yanî hişyara wî çi new'ê misekinî jî ez danim mistehîl e tena wî tenebûna wî nîne. Rexekê pişta min yê çepê heta dihê tenîşika min gelek gelek têşî. Bavê Sûrînê guhê xwe bide doktorî ka dê çi pisyariş te kete. Bavê Sûrînê pişt êşan dede pê te jî an bes pişta te ye? Ne nodete pê min. Teqrîben heta ronê min çîtin bes ez hin nexweşa xwe şûrê nabînim bes pişta min xweş tanişta min yanî heta çû min fehsit gurçîçka jê dikirîn yanî hindî ez nexweşiyê jî dibînim. Ev êşan ev ez belê. Û hindî bi hinde ca jî yanî dê bîşî êş di vî leşî de nîne ebeden. A halê hazir êşeka besît ya tê de. Ez ez zanim yanî yanî ku jê xilas jê xilas bît nîne. Êşeka gelek besît min kira tê de ye. Bes wextê gelek têşî de sirf nexweşî jî dibînim yanî yanî min çi halê xwe ji ber nîne yanî eger şerm nekim xwe ji ber kemê yê. Teqrîben ez jê 30 saliyê de me heta 31 saliyê tiştekî wisa. Belê zor zor spas bi te bavê Sûlînê. Eke em şîn gel bavê bavê Sûlînê. Belê. Belê ke doktor gel te. Te te got ev e çende sal e ke ev piştê êşan te hey? Ne ev e min got ev e saleke teqrîben min xwe emelî kir gel doktor Cengê Cegerî bes ev e teqrîben yek te sê sal. Belê saleke niştegerî. Êşaneke doktor ne ez zanim ne nav yani şivet ser ve ye wisa wisa xwe digihem. Doktor Cegerî destê te emelî kirî bes ne pişta te. Belê. Enî ji xwe enî ji xwe min emelî kir. Belê. Belê ji enî şiyê cihê de Piştî wê emeliyatê doktorê berêz Hesen piştî wê emeliyatê bi rastî min faydeyê jî dît. Yanî şonawiya batî bû. Hinde cotê jî Nûke bes pişta mayî. Belê belê hingê mustemir bû. Belê. Belê. Zor zor spas bi te em ê kak Semîrî wergirîn. Kak Semîr êvar baş. Gelek me li ser hêlê lêborînê ji te dixwazîn. Fermo kak Semîr. Êvar baş bira. Ser çavên min. Êvar baş. Êvar baş. Ser çavên min kerem ke. Bira bi Xwedê eva teqrîben jiyê min teqrîben 33 sal heye. Belê. Ez ê pirsyarekê ji textorî bikim. Pişta min tê bîra heta vê gavê pişta min meselen ez kiçik bûm pişta min ev êb bû heta vê gavê. Ço textorên Mûsilê yê Duhokê min derekê xwe nehêla. Pişta xerata stûyê min heta piyê min xirt nesax e. Belê. Pê te jî tê şen mamê Semîr. Gelek Kak piyê min Semîr. tê vê gavê wek tezî têne piyê min û textorê Duhokê Mûsilê min derekê xwe nehêla. Belê enê ev nexweşiyeka domdirêj e di gel wî ma. El destpêka jiyanê bîşt hindî min fam kirî heta vê gavê ev tişteyê di gel min heye û seredana dixtora jî Min kir. ke jiyê wî me nezanim. Jiyê wî 33 sal. 33 sal e. Belê, Dengî wî ne dî jiyê wî ye. Ez Belê, nizanim. Ew bo te wisa diyar bû. Belê. Belê. 33 ê pêt wî jî gelek Belê, têşin. pêt wî jî têşin bîştin pişt û pê hemî di gelê Pê keve te 33. tezin Kak Kak Semîr. Semîr. Erê wala tezin. Bo rêveçûnê tu yê çawa yî Kak Semîr? Yanî çend şey piya Xwedê biçî? wekîla bi rêveçûnê yanî gelek ew bû. Yanî wextê min şolekî zehmet kir. Belê. Belê, Kak Semîr nema di gel me, lêborînê ji te dixwazîn Kak Semîr. Belê. Doktor em ê ji babê Sûrînî dest pê keyn. Pisyara wî em bijîn me gelek hêla jî. Belê. Nisbet babê Sûrînê taban ew jî ev e yanî teqrîben saleke pitir e wisa pişta wî têşît rexekî têşît nadete pêt wî ev êşan e. Car ma car û mara têşît car car û mara yanî tenadbît. Wekî me gotî şevekî giştî yanî pişt êşan baraptir ew e neya xirab e. Yanî ne ew e ku çunku aglebetî xelkî ya hey pişt êşan. 80 sedê carekê an du cara dê pişt êşan hebît. Ya vî jî car tena dibît car zêde dibîtin. Feya vî ya pitir tiştê giring bo vî werziş e. Dirist e mumkin e yanî ya baş e em bê tedef me em bo diyar keyn bizebit êşa wî çi ye. Hişkbûn e, mîfsalê feqerê zehmet vê ketiye, înzîlaqe ya xefîf e ka çi cûrê nexweşiyê wî hey bizebit. Da em mirov jî mirtah bî do ewî jî da mirov piştrast ketin ku çi tiştê xirab nîne. Bi şiklekî giştî em bijîn. Şêwekî giştî ev e mişkîlawî ya mezin nîne. Çunku êşan nadete pêt wî, nadete demarêt pêt wî, ev e menayê tesîr hêşta negihandiye demara. Ev e heke li ber xwe bi rastî heker werzişî biket, hinde cûrêt werzişî biket mumkîn e dê wez'î wî berev başê veçî. Belê. Kak Semîr behsê wê çendê kir bêjtin çend min fam kiriye û ta vê gavê pişta min têşîtin û gotî digihîte pêt min û ez neşêm hind hatin û çûnê jî bikem. Tebîî diktor ev e hemî pêdivî wê çendê ne mirov em bêjîn diktoriş nêzîk ve bî. E nêzîk belê ew ya giring e. Tenê ev e em bêjîn bû piçek dil rehetiya we çinku bîner e lewa em ê bersivê el ser deyn. Temam. Nisbet kak Semîrî ev e ya wî geleka giring e. Belê. Yanî kartêkirina li ser karê wî kirî, kartêkirina li ser jiyana wî ya kirî ev e ya pêwîst e ev e dirist bê te êşa wî bête diyarkirin û bi nêzîk mirov bibînît û bête çareserkirin êşa wî. Mumkin e mumkin e dîf nîşanêt wî ev e pêwîstî niştergeriyê bît. Çunku nîşanêt wî gelek in. Heta kartêkirin li ser hatin û çûna wî ya kirî. Şiyan nînin gelek bê to biçît. Ev e menayê hosa diyar diket ku demarêt pêt wî gelek tesîr û an jî zext yê ketiye ser. Çi eger înzîlaqê ye, barabtir jî dilgel hindê bît çunku emrê wî sê sal e. Çi dibî dû şolêt giranêt kirîn, tiştêt giranêt helgirtîn an jî xelet. Çunku zîb zîl vî emrî wisa kartêkirineka mezin lê naket. Zor can. Diktor gelek cara em bêjîn ji biradera û me hemiya dê bêjîtin min xwe çeman de tiştekê hema ez ê hosa may. Belku gelek wesa hatine defte jî hema ez ê hosa may û ev e ez ê hatî me defte. Şêwazê çemandinê, şêwazê karkirinê yanî vêtin mirov yê çawa bîtin. Neşe erê şert îlla ew e ku mirov filan kesî şûlekê giran kirî heta pişta wî, pêt wî, stoyê wî, nav milêt wî, feqeratê wî bi giştî bêjin yan em bêjîn şêwazê çemandinê ew ê jî duristiyek û tertîbek pê divêt ku mirov saxlemiya xwe biparêzî. Belê her du pêwîst in. Yanî pêwîst e êk mirov yê leşê wî yê werzişî bît. Yanî mironetê de hebît û ya baş ew e. Yanî ku. Ku leşê mirovî mirovî berdewam yanî werziş kirbîtin. Em bêjinê wek mirone. Mirone feqerate hebîtin yanî riyaze kirbît herekatêt temarînêt nerm bikirbin yêt feqerata leşê wî bi xwe ew mirov e yê saxlem e û yê werzişvan e meselen werzişê dike berdewam Eve geleka giring e bi şêwekê giştî. Evêt dî, evêt ka, evêt werzişî neken, evêt meselen heyvê carekî ka dê werzişî ket an ne nagehî karê wî yê wesa ye berdewam yê rûniştî ye an yê di seyarê de ew dem nîne ku biçît werzişî biket. Eva mironeh nîne gelekê feqerata de. Birbira piştê de gelek mirone tê danîne. Fe mumkin e carekî tiştekî pîçekî xwe xar ket jî û hav dirêj ket bo tiştekî an giraniyekê raketin dê tesîreka mezin lê ket. Çimku evî werziş nekiriye, leşê wî yê fêrî reqatiyekê bû. Yê req bû, em bêjinê mirone tê danîne. Mumkin e bes evê dî îhtîmal e evê werziş van, evê dirist feqeratê wî mirone tê de. Mumkin e dê rojê 100 car jî xwe xar ketin û dê helgirî tesîrê lê naket. 100 car. Eve em pişikî wekî giştî dibêjin. Bes ya baş ew e tu wextê xwe nizm key bo tiştekî hizra te li pişta te bît. Yanî ne hema re'sen tu rakey. Bila yê sivik jî bît. Yanî tu re'sen hema rakey bila hizra te li pişta te bît an pişta te ya rast bît û tu mihalê bikey ewî ewê giraniyê rakey. Û êkcar ya xirabtir ew hege tu xwe xar key û tu giraniyê rakey. Ew hingî kartêkirinê pitir li ser feqerat te dike tinş ku tu hosa xwe xar key. Zor car. Doktor, cenabê te behsê xwe xar kirinê kir. Gelek cara dibînî spêdeziye êkê ji me ji xew rabû Stoyê xwe qirêniyek lêyîna, tiblêt xwe qirêniyek lêyîna, pişta xwe heta dîmayê belku ev e digel gelekê ji me borîtin. Yanî ez behsê xwe bikem daîmen destê xwe dê holê keme. Ev e çend kartêkirinê li va gehat ketin diktor piştê dike stoy diket heta dîmayê. Erê ev e di wextekê de tu nabînî ev e bîte em bijîn tiştek her digel mirovî mîn berdewam dê weke yo dîmayê kartêkirina xwe li ser saxlemiya mirovî biket. Belê, ew kartêkirinê diket, bes kartêkirina wê geleka kêm e. Mumkin e li fetreka gelek dîr şinîl te diyar kir. Mesela eke tu berdewam bî ser hindê. Ya baş ew e tu wenekey. Çimku ew ê çi mifayet xwe yê dirist nînin. Hema fêrbûnek e. Ilmî ye, fêrbûn e. Wekî gehekê meselen dê dengek jê êt. Yanî çi faydê heta noke çi diyar nîne ku faydekê heye ilmî bo wan kara. Va teq teqa dest û teq teqa van kara. Heta gelek dêne def me stoyê xwe welê dikin. Ew ê stoyê xwe jî welê diket ew mişkîlek wî ya tê de hey. Ew lewa wê kirkirê diket û faydeyê jî dibîn new'en ma mirtah dibin. Bes ne ku rêkeka dirist e bo çareseriyek e. Ne çareserî ye. Zor can. Mumkin e muşkîla wî her hêdî hêdî mestir lê bêtin. Zor can. Doktor em ê behsê em bêjîn niştegeriyê boçî xelkê me jê tirsît. Dema jîn doktorekê wekî cenabê te bêjte filan kesî tu pêdivî niştegeriyê re'sen paş veçît. Heta têt xwe niştegeriya xwe li Dihûkê yan em bêjîn herêma Kurdistanê bi giştî biket wextekê dirêj pê divêt heta xwe niştegerî ket. Yan jî em bêjîn bo welatekê ji derve wek welatekê dewrûber her welatekê cîran bîtin her yekser dê bêjtin ez dê çime wêrê xwe niştegeriya xwe li wêrî kem û dîmayê her dihêtin cenabê te dê çareseriya wî ket. Rast. Egerê vê çi ne? Lê egerê tu wê bi xwe gelek in. Eger em behsî kein ka bo çi yanî xelkê me hez diket meselen cihekî dî xwe Niştegeriya xwe biket, çareseriya xwe biket. Biketin meselen cihê xwe li vêre. Egerê tu wê bi xwe gelek in. Ewil êk yanî em dê bêjîn elhemdulillah no kem em bijîn astê xizmetê û yê niştergeriyê xaseten em bijîn yê niştergeriya koma demara gelek beref baş veçûye. Nûke çawa li derve niştergeriyê dikin em jî eynen wesa em li vêre wê niştergeriyê dikin bes xelkê me hêjta ew bawerî peyda nebûye li def wî ku bişêtin û ew bawerî li def wî peyda bît xwe niştergeriya xwe li vêre biket an xwe li vêre dirist çareser biketin. Hinde hinde ez bînim hinde tiştê serekî yanî nûke halî yen ku kartêkirinê dikin ew e xizmeta piştî niştergeriyê. Zor can. Yanî çunku niştergeriyê bi xwe nav jora niştergeriyê barabtir nexweş nabînî. Xelk nabînin ka çawa ye. Heta hege em bijînim tiştê gelek baş jî li wê re hebin. Amîrêt baş hebin, xizmeteka baş hebît. Bes mişkîla dî an jî arêşa dî fira Hera mezin. Hera mezin ewa ewa xelkî jî dibînît û nexweş jî dibînît piştî niştergeriyê ye. Pêgîriyê twî wa rên mayên nojdarî gotî. Belkî xizmet ne xizmet belkî wî astî nîne ewa wî divêt. Yani ew ew tiştî wî divêtin piştî niştergeriyê ew îhtîmam û ew çavdan û ew çavdêrî ew belkî ew nebît li wî astî ku ew ê pê razî bîtin. Mumkîn e ev e gelek ez dibînim ka kartêkirineka mezin ser hindê det ku xelkê me belkî beref cihê dî biçin. Dirist e. Ev e sebaret çûna we bo cihê dî. Lê eger em bijîn boçî tirsin? Dema tu dibêjî yekê dê pişta te niştegerî keyn yan riheka pê te. Muhîm te behsê rihekê kir, demarekê kir. Wekî me li destpêkê gotî dê paşve çûnek çêbîtin û heta diket zehmet îlla bigehîte axir ez bêjîn hed paşî dê rabîtin penayê bete ber niştegeriyê. Boçî? Egerê vê jî çend in. Berî nûke ev niştergeriye hind nehatine kirin vê re. Belê. Û ew niştergerî ev ê hatine kirin çunku niştergeriya meselen koma demara gelek êş in. Ne êşek û du ne û sê ne û mumkîn e hezara êşa ê heyn. Hemî jî pêwîstî niştergeriyê ne. Bes li vê re rêja serkeftinê çende li her niştergeriyekê. Eger em bên behsî weremekê bikin, weremeka xebîs, 40 feqerata hebît, 40 demaxî hebît, ev e ne bes li vê re fayde nake, belkî li derve û Emrîka jî her cihê pêşkeftî jî gelek faydê wî naketin. Çunku êşa wî ew e, êşeka xirab e ya giran e, gelek fayde ji niştergeriyê naketin. Ca dîbînîtin meselen cîranekê wî niştergeriya kirî bû ya feqerata ya piştê, bes nizanît êşa wî çi ye, êşa vî nexweşî çi bû lewa holê hate henê. Yanî kartêkirinê ev e serhindê dike. Dê cu di niştergeriya wî key bes ew xwe werema wî ya xebîs e. Welê kir ku êdî pêt wî şûr neken, tesîrê li pê wî biket û bîte şelel an jî dest û pêt wî her du bine şelel. Çimku werem geleka çareseriya wê geleka yanî ya bi zehmet e ku bête çareserkirin hemû yekcar safî bîtiş wê êşê. Ve mumkîn e ew di wê hizirê ket ku ev emel cu ev niştergeriya feqerat ya bo kirî lewa li vê re welê hatî. Zor can e. Eger ez bînim eve tirsa waş hindê ye yanî bara yan jî êk sebebekî dijî hey ew nexweş direngê gehiştiye doktorî kartêkirina li ser demarê wî kirî şinî yê gehiştiye doktorî, doktorî li vê re yê çareser kirî niştergeriya bo kirî Taban piştî niştergeriyê ew demar zî nazivirît û mumkin e nezivirît jî. Eger demar mirî kartêkirin ser kir û mirand ew demar fayde naket êdî niştergerî jî çêdibît faydê wî naket. Çunku tu niştergeriyê bûkey di emelekî de yê ku belkî ev demara wî careka dî bizivirîte ve. Bes ma mumkin e jî nezivirîte ve. Çunku ew yê gehiştî gehiştiye doktorî an jî nojdarî demekî Gîro. Gîro. Zor can. Ne wextê nêzîk û hêşta kartêkirin gelek tesîr. Wextê pêdivî de nekiriye em bijîn Belê, ca piştî niştergerî ew dê bînît pêwî yê sist e an pêwî şelel e an destê wî şelel e fayde nekiriye dê bijît panê dê xelk an jî cîranê tu manê dê bînin û dê sehkên dê bijîn ev niştergeriya bo kirî serkeftin ne îna ye. Zor can. Ev e dibîte hokar e ku xelkê me wisa bibînîtin ku ev niştergeriye vî şêweyê ne li vê re. Belê, zor can e. Doktor, demê me berev dîmayekê veçê lê ez vê pirsiyarê ji cenabê te bikem. Tu nabînî ya fere em bêjîn nojdar wek ku em bêjîn grop kar biket nimûne. Yekê wekî cenabê te û doktorekê dî em bêjîn yê derûnî. Wekî te vê gavê behs kir, guhê xwe da cîranî, viya bît ê ke bîtin wî kesî ew ê ne em bêjîn tûşî vê nexweşiyê bûyî. Em bêjîn derûnê wî hadi ketin, aram ket, guhê xwe nede kesî guhê xwe bide vî diktorî. Yanî heman dem de wextê tu tiştekî wisa bû dikey ya fer nîne ew seredana diktorekî derûnî jî biket ku boçî tiştekî bikete mêşkê wî de viya bîtin hizira te li vî bît, hizira te li cîranî nebît. Hizira te li nerîtekê nebît ku vê gavê wek ku em şên bêjîn nerît lê bidanîn filan kes çû xwaric kirin tu şerm ji xelkî bikey vêt îlla tu jî biçe tirkî niştegeriya xwe bikey. Ya fer nîne wekî grûb kar bête kirin bo wê yekê ev çav lê kirine û ev e nebît. Belê geleka giring e. Karkirin wek tîm, wek grûb ya giring e gelek li hemî asta, li hemî hemî ciha geleka giring e. Çunku mumkin nîne yanî yek nojdar bişêt hemî pêtiviyê nexweşî. Çar an jî dirist bike pêtiviyêt wî. Hezêt wî, pêtiviyêt wî, ew hizirêt wî heyn. Ne doktorî hemî ew dem nîne, ew tenê bişêtin. Çareseriya yekê bi tenê biket. Ê çareseriya wî biket bi hemî ciha ve, bi hemî nahiya ve. Ya deronî, ya dî meselen gelek arêşê diyêt heyn. Mumkîn e teban li vê re karkirin wek grûb dê gelek xelk mifayê jê bînît. Zor can e diktor birader bêjin dê me berev dîmayekî ve çû eger te peyveka dîmayekî hebîtin bo hemî kesên em bêjîn tûş nebûy û ewên tûş jî bûy. Ewê tûş jî bûn îşala silamet xwedê silametiyê bo binêrîtin. Îşala. Îşala û ewê tûş jî nebûyn umêd me ew e ku li ber xwe birastin û daîmen berê we li we bît û werzişa werzişê bikin bi şêweyekî giştî û Zor zor spas bo te Doktor Robat Etroşî zor zor spas bo te ku tu ebrûke mêvan bûyî gel me te em mezin kirîn vê êvarê. Spas bo we jî. Zor zor spas. Belê bînerê hêja û xweştirî vê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka ebrûke ji bernamê heweye rojane êvara badînan. Ta em û hîn û xelekeka diya vî bernameyê jêr ya xwedayê me xatira we.